Dereyê li sînor wekî tê zanîn pêr êvarê dengê çekan bilind bûbû îdia ew bû ku PKK'yî agir berdane ser eskeran piştî vê yekê jî çawişekî pispor dibêjin kevirek pekiyayê û birîndar bûye ev îdia di rojevê de bûn pêr êvarê piştî ku ev îdia ketin rojevê do komek komek BDP'yî û gelê Şirnaqê ber ve sînorê Iraqê bi rê ketin ji bo ku pêvajoya çareseriyê nexitime ji bo ku pêşî li pêvajoya çareseriyê neyê girtin Çalakiya nobedariyê dest pê kirin, niha ew ji ber gundê Bêjoyê Hodanê Zêviya ber ve Herêma Kurdistana Iraqê û sînor ve dimeşin ji bo ku herin cem eskeran bîstek din em ê bibînin hildikişin ser tanqan û şeva xwe seranserî rojê ew koma BDP'yî û koma Şirneqê koma gelê Şirneqê li wir şeva xwe borandin li dora êgir civiyan em karin bêjin govend gerandin bi hezkeran re hatin cem hev û ji wan daxwaza sekinandina operasyonan kirin hezker û gelê Şirnaqê hevdû hembêz kirin û hevdû maçî kirin em karin bêjin ev dîmen niha ji navçeya Qile Banê ji Ûlûdereyê ji gundê Bêjoyê nêzî sînorê Herêma Kurdistana Iraqê tê ser ekranê Pêr êvarê ev bûyer qewimîbû, digotin endamên pkk agir berdane ser eskeran demançe teqandine, piştî vê yekê jî esker dest bi wir de tevdîrên xwe berfireh kir. Ev koma ku niha li wir notirvaniyê, nobedariyê dike, li dora agir rûdinê ji bo ku pêvajoya çareseriyê nexitime li wê derê yê, bi eskeran re hatin cem hev, şeva xwe, roja xwe bi eskeran re derbas kirin. Û hesker û xelkê Şirnaqê hevdû hembêz kirin û ji bo ku ev operasyon bên sekinandin, lewra ger operasyon bihatana berfirekirin wekî tê zanîn ji bo pêvajoya çareseriyê wê ev bibûna xetereyek, gefek pir mezin, gel jî vê yekê dibîne, ji bo vê yekê berê xwe dan navçeya Ûlûdereyê û Qilebanê.